Pîrka wî zarokî, dapîra wî zarokî li gel min e, Xofra Mihemed e, ji Kobanê bi min re ye. Xaltê tu bi xêr hatî. Bira serê we sax be. Rehma Xwedê. Bira serê we geş be. Ez pir aciz bûm bi rastî. Yanî neviyê te, torinê te heyf yanî miriye. Çi bêjim hûn li ku derê in kengî hatine Kobanê? Hûn ji ku Şeva hatin? şeva şeva li dil bixwîn. Ser çavê Ji min. Reqa Reqa. Hûn ji Reqa hatin. Em koçberê Reqa ne. Hûn berê li Reqa diman, hûn piştre hatine Kobanê, hûn niha li ku derê dimînin? Em koçberê Reqa ne. 50 sal e em li Reqa ciyan dikin. Dira herb çî bû em koçber bûn. Em hatine çolê berf, baran, baranê li me kir. Îşeta me li çolê nebû em deh roman. Dira em hatine vê misteşfê Kobanê. Misteşfa. Erê. Gemar, av hate bin me, nexweşî. Yanî halî me ne tu hal e. Ê kurê we berê nisax bû, nexweş bû dema ku we bire tixtor. Wala kurê emrî xwe heşt meh bû hîn caran reqa nebûbû tixtor. Rehet Hîn bû. caran tixtor nedibû. Nişka nişka ve vereşiya û nav çû. Me bire Mistewsefê got bibine misteşfê. Me bire misteşfa belaş got ci tune got text tune. Got ci tune. Erê û piştre we çi kir? Me anî mal derziya ki lê xistin tekra sibê saet 4 kurik dest me de xerab bû. Tekra me vegerandin misteşfê. Ha we bire misteşfê. Ê baş e xaltê tixtoran nego nexweşiya wî çi ye? Ji bo çi nexweş ketin? Nexweşî me Çi re re nebû. nexweş ketin? Nexweşî me re nebû. Got baş bûye. Dire dirya misteşfê belaş da ma derxin ku kurikî xeter e. Me îdî bikira yê peran. Aa. Hı. Ê û niha rehma Xwedê lê be em çi bikin yanî bira serê we sax be bi rastî em van xeberan dibîsin û dibêjin pir li zora me diçe. Rewşa we wad'ê we pir xerab e û niha Wad'ê me sifir e te re bibêjim. Zar gî bi nexweşî ne gî vedireştin were misteşfê binê pênca mal tê de cîhan dike. Avsxane tune ne tuwalet. Gemar, gemşik yanî halî me xerab e. Me got kurik got bibine Heleb me got em nikarin dor Kobanî dorpêç e. Rast. Hukmê me tune. Me kira avê derkê a peran kurkê me wefat kir saet yek sibê êvarê. Me re negotin sibê dibê em meyt nadin illa wan sês dolar me din. Ê belkî sês dolar cem me tune. Wala em rezîl bûne. Wellahî we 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 termê zarok nebiriye. Me termê zarok çû pere deyn kir du kirin her malekê 50 dolar jê stand me çû termê zarok anî me li Kobanî ji veşart. Halî me yanî sifir e malbatî sifir e. Were binê bavê xwe birîndar e gên li xweş in misteşfê we halî me ne tu hal e. Ê wellahî binêre ez yanî gerek bû ew pere ji we nestandibana wê wê misteşfê nexweşxanê. 400 Yani- dolar ji me standin. Yani wedê we Peki, xerab e, hûn kurek koçber bûne. We çûne pereş xelkê deyn kirine dane misteşfê ji bo ku ji bo ku zarok bide we yani termê zarok bide we. Erê walla. Me ku misteşfa meyt nedane me heya me pere deyn kirin da me termê kurik anîn. Îro kezebê me dişewîtê zarê me gî bine dehaye. Were halî me binêre ne tihane. Walla haşa hazirin kuçik tê de îş nabin. Haşa haşa. Hindî me şewîtiye. Malê me çûn, xiravê me çû. Ku em ji tu ji hewşê derketin, makîne dane ber malê me gî bar kirin birin. Tiştekî me li dinê nema. Bes were aram em kê nizam kê çi bikine nizam. Walla em jî heyirî ne. Kê xiradê we Yani bir? weke Li reqa kê xiradê we bir? We xiravê me wana bir ma kê bir? Tu nizanî kê bir. Bir bir malê me tiştek ne malê Kurdan tiştek nema. Î ar berdanê î ku mal birin. Em haret rimêlê ne. Behs nizam çend mal gî şehetan de ar berdanê. Ê hûn niha li ku derê dimînin? Hûn li misteşfê ne, li camiyê ne, li malan e, li mekteban hûn li ku derê dimînin niha? Ê ku ji re Em li misteşfê ne, misteşfeke vê derkê Kobanî dibê kanî Kurdan em gî têdan e. Av e, ritûbê, nizaz e, baran bariya av hate bin me. Halî me ne, mazot tune, tune sar e, zarî gî çûk in. Min kurkê xwe jî derdo. De çi bikin yanî bira serê we sax be înşallah ev ev rojê nexweş wê derbas bibin rê yanî niha rê girtîne hûn nikarin vegerin reqa hûn mecbûr in wir bimînin. Em nika. Ya dil bixwîne em nikan vegerim em kîşkoka we em la wêre herin. Heta şûrin. Rast rast rast. Le De rê girtî ha. İnşallah selametî be û serê we sax be û kesên ku li wê derê destê wan dirêj in, îmkanên wan hene bi we re û bi kesên weke we re bibin alîkar yanî. Çi xwedî misteşfa bin, çi mesûlên berpirsyarên Kurd bin li Kobanê, çi dewlemend bin, çi xêrxwaz bin, ji wan tê xwestin wezîfeya wan e bi rastî xwedî li we derkevin. Ê xwedî li me derkev anî hate serî me wela milet rezîl bî. Kê em çi bikin a? Misteşfa xerab e. Yani îşa tê de nabe. Gî gemar e, gî dibê nexweşî ew e kulûrî nizam çî. Niha gişkî vedireşin û dikê şêketine nav darine zarok. Gê nexweş in. De inşallah selamet. İnşallah selametî be û inşallah ev rojên nexweş wê zû derbas bibin. Mala te ava Xofra Mihemed Dapîra Xelîl zarokê heşt mehî ku ji ber nexweşiyê mir. Zarokê me kîse me çû ney nexweş bû ne çi ku çi kir nizam. Ji kîse me çû. Debra serê we sax be. Mala te ava. Pê te jî.